Teqwa çi ye gelê Musulmana? Abdullah ibn Mes'ud bêje Teqwallahi Teala en yuşkera fela yunsa en yuşkera fela yukfer Tu şikra Xwedî Teala bikî û tu nankoriyê bi Xweda re nekî Ezze we Cel. Ev ni'metê dane te di mesref ke di riya wî, taeta wî, îbadeta wî. En yuşkera fela yukfer we yuzkera fela yunsa. Xwedî Teala tu zikir bikî li bîra te bê tu ji bîr neke ev jî teqwayî ye. We en yuta'ale fela yu'sa. Xwedê Teala tu biya wî bike û bêemriya wî neke. Ev e teqwayîya Xwedê Teala Ezze we Cel. Ekremukum indallahi etqakum Etqakum gelî musulmana başê me nav alemê îro ê ku bêhtir were camiyê başê me ê bêhtir here hecê başê me muzahir dinerin lakin ev însan me'denî wî xuya nabe îlla ticaretê îlla di firotinê îlla di muameletê hinganî dîndariya heq wê xuya bê gelî mu'mina gelî bira. Tezkiretul Ewliya ya Şeyx Ferîdiddîn El-Ettar Nîsabûrî qala Hezretê Malik bin Dînar ki bêje çel salî ji xurmê Bexdayê nexwariya. Ji ber çê nexwariya? Got malê weqfê ye. Malê weqfê ye. El-wera'u terku şubuhat, şubheta tu dûr kevê wera. Got çel salî vê nefse ha fetisî ji qehrê xurma got min careke tenê xurmê Iraqê Bexdayê bixwe. Malek bi dînar got ez naxwim. Heta got bû çel sal qediya nema îdare kir gote nefsa xwe ez ê xurma bixwim îro em ê heft roja em ê rojî jî bigirin û helqas qiyamên leyl mêkin. Ez ê helqas mêj kim nefsê gom qebûl e. Şerta xwe bi nefsa xwe re kir. Rojiya xwe girt çend rojekê hatiye piştî mêja mixrobê xurme li distî wî de ne sê xurmê ê malê Bexdayê. Hatiye camiyê tinabê nêzîkî camiyê maleke Yehûdiya heye rojiya Yehûdiya ye. Yehûdî bi rojî ne û Malik ibn Dînar xerîb e. Hatiye camiyê lawê ê Yehûdî gotiye babo gotiye go were va.